Êvar baş bîner û guhdarên berêz. Hêvî dikeyn em evrûke bişên wekî rojên berê pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn di bernamê Êvara Badînan de ku dê bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Têlî Salih çalakvan biyavê medenî de hête pêşkêş kirin û dê babetê me yê evrûke ane ya xwedê girêdayî bîtin bi avakirina zarokî ve di nava civakî de. Em dê behsê hindî keyn dê çawa zarokî ava keyn yan dibêjîn Kî dê zarokî ava ket? Me çi kereste pê divîne heta ku zarok pê bête avakirin? Heger em behsê keresteyê kê em dê li vêrê bêjîn me xwandin heye û xwandingeh û heta em bêjîn gehîte qonaxên zarokbûnê xilas bît. Me rexê dî deybab hene. Me giştî jî da civak heye. Ergê kê yê êkê ye ku bişêtin vî zarokî ava biket û perwerdeyeka dirust bidetê. Baş e. Zarok dê çawa zanîtin ku ev tişte mafê wî ye û vêtin ew daxwaz biketin. Her êkiş me dê behsê mafê xwe ket ez im yê diyê afirete heta dîmayê. Baş e zarokê bê desalat yê heta şeş salî û heft saliyê nezanî çi maf e çi erg e. Dê çawa êk hebîtin behsê mafê wî ket yan em bijîn dê çawa şêt mafê xwe bi dest xwe veynîtin. Hijmareka diya pisyarên wekî vana dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên berêz jî şên rêya wan ji ma re ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara ew ê digihîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara vat. Zor supas destê te xweş her serkeftî bin. Zor zor supas. Mamosta em dê li vê pirsyarê dest pê keyn yanî heker em bêjîn em dê zarokî ava keyn yanî Nave bi tenê, gotine bi tenê, çend peyvek bi tenê yan me pêdivî hindek tişt e ku fi'lî bin yanî ber destê me hebin û di me jî de hebin ku em bişîn wî zarokî pê ava keyn. Ez bêjim heke biraderê me Silêmanî dibêjim bedaxewe. Bi rastî gelek tişt hema me yê di gulê bûyîn wekû nav yan wekû mustelah yan wekû ya bûye ştî tiştekî li ser Konferansa dê ser çêkeyn û mirova ser kom keyn û. Bes wekû konsept wekû têgeh Bawer bike hêjta me nebûye. Yanî em ne qusîriyeka mezin e, belê bi rastî xeleleka mezin e di nava dam û dezgehê me de. Çi em ji xêzanê wekû cenabê te kerem kirî dest pê bikin ku xêzanê jî em danin wekû dezgehek, wekû muesseseyeka biçîk. Û ya giring. Ya giring yekemîn muessese ye ku zaro tê de tê de perwerde dibe, çavê xwe vediket, fêrî dibitin. Ew qonaxê di zaro Di mal de diborînit, yanî ez şên bêjim heta çar saliyê qanoxê qonaxê gelek giring in. Yê çêkirina ya ya kesatiya zaroyî, çavvekirina wî, pirsiyarê wî bêne bersivdan, mafê wî bêne parastin di vê qonaxê de, çimku di vê qonaxê de zaro gelekî bêdeselat e û eger em seh keynê jî qonaxa hindê ye ya ku zaro mafî dide te deselatê. Wisa zan babê wî ji wî bi qewîtir e, ji wî pêstir e, ser jêderê yê dahatiye bo wî îden çi bike dirist e. Yanî ev e berê xwedê têgehekê gelek gelek yê paşkeftî ye di nava mileta de. Heta defmel mezina jî ew têgehê hey. Ne bi tenê di qonaxê di zarokiyê nê de weko hişyarî. Vija ji bawer bike yanî em bêjîn me Te gelek pirsyar di pêşekiya xwe de dane dîkirin berdest ku bawer bike hemî gelek giring in û cihê serrawistanê ne. Ka aya me ew alav hene em zarokê xwe pê çêkeyn, ka aya me ew muessese hene, ka aya me ew plan û stratejî hene, ka aya me ew armanc hene. Kak Bilbil can, tu berê xwe dê bawer bike li Kurdistanê me bo gelek tişta armanc her nîne. Çiko heke me armanc nebit em neşên planê bo danîn, em neşên plan û stratejiyê dirist bo birêve beyn, em neşên heta em neşên ku cure em bijnê mentoring yanî cure harîkariya muessesatê di xwe bikeyn da ku ku bikevne ser xetekê rast. Zor baş e. Bîtin heke pirsyar bît gelek ji biradera vêga vêga zindê li me bikin yan dilgiran bin gel me dê bêjîtin Birayê min me ew rêkeyên heyne em zarokî pê em bêjîn ava keyn û ev maf û ergên me gotîn bêjîn dê biştê li kîrê ew jî li qonaxên xandinê dest pê ketin. Were xandina em bêjîn berî biçîte xandingehê me heta dayîngeh hene me baxçê zaroka hene were xandine li qonaxên êkê û heta dî min bes. Ez dê êk pisyara cenabê te kem cenabê te em bêjîn vî biyavî de şareza û gelek kar kiriye. Bila êk bo min bêjîtin filan xal behsê avakirina zarokî diketin, ev ev cihên ku me gotîn. Çi xandin bît, çi dayîngeh bîtin, çi baxçe bît her yek ji van. Êkê ji wan a behsê avakirina zarokî naket. Elîfê dê çawa li bê deyî, bê dê çawa li tê deyî û heta dî maye. Evê pêle bo kengî? Pêle bo hingî ku piçek hizrawî ve bîte ve were vê gavê sehkê ka dê çawa wî zarokî daniye ser rêkekê hest bi zarokîniya xwe biketin. Mamosta xe. Xelel li vêrê nîne ku me sîstemek nîne yê avakirinê û me nav hene ha navê mezin e. Belê belê me navê teyn îhtîmale gelek cara danûstandina da û gel biradera da û gel evêd perwerdê da şol dikin yanî bi şanazî ve dê dê behsê hinde tişta kin belê bawer bike ez gelek cidî dibêjim ez gelek cidî dibêjim ne rêxrawêt me yê civakê medeniyet biya vê zaroka da ne perwerde ez xwe perwerdê ser radikim Ku Wezareta Perwerde an Wezareta Fêrkirinê ye, me perwerde nîne li Kurdistanê her ez bêjim me nîne. Me bi tenê fêrkirina hey wekî cenabê te kerem kirî di çawa xwînî, çawa nivîsî, çawa ew dikey bi taybetî jî li qonaxê destpêkê bawer bike li pitiriya welata heta welatê rojhelatî wekî Yaban e wekî Sîn e wekî gelek dewletê dî ye heta qonaxa yanî emrê teqrîben hinde di welata dige heta 12 jî Xwendin û nivîsîn defa gelek nawe giring e. Giringiyê pê nade ner. Bo çiye zarok zanit bixwîn to binivîsi to wekî ge. Seketê kab zaroket kîrê daye şareza dê wêrê kesayetiya wî ava kir. Eve even bêjînê qonaxa heta berî tînêceratiyê berî murahaqiyê ku li yazdê duwazdê linde welata dest pê diket. Eve qonaxa çêkirina kesayetiya zaro ye, perwerda zaro ye, ne fêrkirine. Mefrûd e li def me jî li welatê me jî tu berê xwedê yanî gelek cara ez vê rexnê dikem her çende bi te axivnê dubare kirî jî çanteyekê yê va zirre kitêba dê bi milêt wî biçîkê hin dike vede Bes em ê her dubare kin çimku ev e tiştekî ye em bijîn xeletiye em ez mecbûr im dubare kim. Xeletiyeka zêde mezin e gelek ca biraderên me yê perwerdeyê dibêjin ev e sistemê nizayê Swîd e sistemê nizayê kîrê ye îna sistemê xweş kîve îna bitin sistemekê xelet e em jî zanî xelet e. Xwe wezîr zanit yê xelete heta. Kî Swêde bît gelek ji mirova çûbin kî Swêde cantekê bi milê wî veket heft kîlo. Karê civakî yê Ewropa min ê xwendî şeş heyval welatekê biyanî. Ev tişte tê de nîne. Yanî heta mamostayekî min gelek ew dî serkir bû min nivêsî ew dî wî yê perwerdê li welatê Ewropayî pitiriya wan heta qonaxê çarê bineretî yanî emrê deh saliyê û wê ve Xwendin û nivîsînê her tiştekê gelekê ne serekî danin. Zanî baş e wextek dihê dê zanîtin wextê wê ema vê gavê dê sehketê ka hezawîl kîre ne şerte yekî dartaşiyê heslê hebît. Yekî yarî zaniyê hebî dê ew kesanî wisa yê te ava kirin. Kak Bilbil hinde tiştê heye bineretiya kes neşêtin çi welat û çi çi wezaretê perwerdê çi kesê şarezat perwerdê de biguhorin zarot her qonaxekê de Hinde miyûlê teyn, hinde hezê teyn, hinde şiyanê teyn. Yanî zaro li qonaxê yê ti heft saliyê û heşt saliyê û neh saliyê neşê tiştî ji ber ket. Ji ber nake neşê tî la tiştekê yê cure muzîqek bî, cure stranek bî, cure tiştekê wisa bît ku bi kefte di mêşkê wî de tabi bî neşê ji ber ket. Ev e qonaxê di wergirtin û fêrbûn û werara mêşkî ye. Vêje ji ber çi em wê te'dayê dê li zaroyê kein, wê te'dayê dê li zarokê ne vê dixwînin. Gelek ca mamostayên me gazinda dikin, zaroyê li gehiştiye qonaxa duê bineretî nizanitin herfa jî ferq ket. Bo çi ye bizanit? Bes ev zaroyê hewce ye bizanit ka bo çi ev xet gel şareyê kiriye, bo çi trafîk layt heye, bo çi deyk û babêt wî divê çavê xwe bidenê, Bo çî vê biçîte qutabxanê, bo çî divê tavalîniyê çêket, bo çî vê harîkariya birayê xwe biket, xwişkê xwe biket, ka dê çawa digel kiçekê, meselen kure digel kiçê jît, kiç dê çawa digel kurî jît, ka dê çawa peywendiyê civakî nav malê de, deselata babê heta çendê ye, ewî çi heq heye di nava malê de. Ha baş e, bes ev kese me nînin bi serahet ez bijime te. Ne mamostayê me wisa hatîne pêgihandin ku bişên perwerdê bidene zarûyê, her çend ez şên. Ger rêzên min bohemiyat şên bikin, bes menhecek û û xitek û planeka ya rêkûpêk bo bête danan. Def me jî bo çi ye zarol sera nivêsînê û xwendinê bînte li pola xwe saleka kamil bo çi ye bimînît? Yan tu bo min de beşeqa guhê wî wekî em kurdî dibêjîn di binî re bîniye derê yanî me gelekê teyn û heta ev halete berî çendê şê derê me Kurdistanê rûyî da. Dehan zaroyê qutabxanê tê hêlin. Gelek cara biraderên me dibêjit qutabxana me li ber zarokî wekî cure sijnekî her çend evîgayê baştir e ji cîlê me yanî ya me em tirseka mezin ser me nebû her em neçûyn her em neçûyn ew tê bi deha jî digel me zaro qutabxane têla tirsiş tirsiş mamostayê tirsiş nezanînê çimku zaro neşêtin de tişta wergirt rast e firoqat ferdiyeyê teyn bî zaroyekî heye yanî gelek cara min dibînin dezgehê ragihandinê de emrê Çar sal e, pênc sal e bes dinya ka tiştiya ji ber kirî. Ev e halet in. Di gelek cara dibêjin bo çi zarê me we nake, bo çi zarê me dersa xwe ji ber nake, bo çi dersa xwe ji ber ket. Bo çi ye li sefa pola yanî ya êkê bineretî, li duê bineretî, rabit hindek ayatê di Quranê, hedîsa, şiira, stranê neteweyî, va zirre neşîda, bo çi ji ber ket, bo çi ye? Yanî tu berê xwe dê hinde tişteyî neyê pêdiviye em îsrarê ser kê. Hinde tişteyê gelekê pêdiviye em ê ji bîr kirî. Yanî mamosta bawer nake kengî dê dê 40 deqê tu yê hinde xweş deqayekî heta deqa dîmayê 20 carkî û 10 carkî bo zaroyî bêşt û bêşt û bêşt heta zaro ji ber ket û her ji ber naket. Û dîmayê dê bû li ser nivîsîtin mamosta zarokê te Sifir bir ji dehê. Belê. Û ew karte hate dev babekê wekî min, wela kurê te sifir bir. Yanî tu dê çawa wî zarokî ava key wextê qonaxayekê tu dibêjî te sifir bir ji dehê. Yanî te çil mêşkê wî kir. Inde inde têgehê dî jî gelekê di xirabê li dev me ez jî gelek cara ser dezgehê di ragihandinê dibêjim. Dibêjin manê dayik û bab harîkariya me nakin, nîşan nadin. Baş e nisa tênagehem bo çî erkê dayik û baba ye dersê nîşa zarû bide. Pa medrese bo çi ye? Pa bo çi ev hinde milyora û milyonê dolara li perwerdê diçin? Yani tiştê gelekî ecêb e. Ez hekê mamostayê me kak Bilbil. Perwerda me, wezîr, wezareta perwerdê xirê dikete stûyê dayik û baba, manê dayik û bab nîşa biçîkî naden, harîkariya me nakin, dersa wî nîşa naden. Gelek cara dibêje here be mal bila dayika te an babê te nîşa te bidet û ji ber ke û sibahî were tu yê dirist. Ê baş e paya ke dê her mal dayê dirist bit ma medrese bû çi ye? Yanî hinde têgehê li dev me kak Bilbil perwerdê de ne bila ez ez xwe gelekê yê yê rej bînim. Ne me zaroyê pêşketî hebit, ne me kesatiyeka pêşketî hebit, ne keseka têgehiştî hebit eve 20 sala pitir em yê serederiyê gel xwe dikeyn, em ê ser plan û ewdê xwe danîn kes dest kesê tê dayîne aya gencê me yê ev rû çi ferqe şê berê? Hîç. Bîkî berê tu gelek tişta de em bêjîn baştir çi bîte? Yê paş keftî gelek tişta de, gelek va têgeha de. Cenabê te behsê hindê dikir aya kî zaro dizanit mafê wî çi ne? Ê babûyî nizanit mafê zaroyî çi ne? Ba îhtîmala gelek ji mamosta diger rêzêt min nizanin. Gelek ji kesê di vê gavê di wezareta perwerdê de here pisyarê jî bike nizanin. Baş e dê çawa zanit zarok û mafê wî çi ne? Em bêjîn xala ew e belê ku em nizanîn em bêjîn ka mafê me çi ye yan em dirist ser tiştekê nehatîne avakirin ku bizanîn dê çawa civakî bi rê ve bibeyn. Dê nimûneyekî bû de ên bû cenabê te yanî ku min bi xwe dîtiye ev nimûne. Êk ji babê em bêjîn hemî rêz û îhtiram bo hemî mirova pale ye. Çîte cihê pala spêdê çîte ser karê xwe. Deybab em bêjîn Xwendingeh caba bab wî kabreyê pala firê dikin were me karekê bide ser kurê te. Çî te xwendingehê? Xêr e we bo jî caba min firê kiriye çi mesele bêjine wî babê pala bêjît kurê te gelekî aqil e. Yê feqîr e can rûyên te xwarê yê paqij û rêk û pêk e ezman dirêj nîne û multezim e bi dewamê. Bes yê kislan e. Nizanî bixwînî, nizanî binivîsî. Bavê pala çi dibêjî tê û yê zana. Ha ez dibêjim zana. Bêjtin ez pala me. Nizanim elîfê li bêyî bidem. Min bo hewe perwerde kirî. Can û rêk û pêk, paqij û ew heta dîmayê têtin yê dirust û bê her kêmasiyek. Min tenê ev tişte hemiyê dikirîn. Hikûmetê hîn hemiyê înoyê ku bes hîn elîf û bê nîşê biden. Kîl me li vêrê yê tawanbar e. Erê dê, ewî erkê ser xwe yê rakirî. Ewî ergê xwe yê rakirî, şinî tu wî babî jî tîniye wêrê tawanbar kê û li nav gorepanekî jî de dibêjî kurê te yê kislan e. Yanî kê er xetakî em bêjin rêka xelet li çîrê ye. Axir rêka xelet ne li dev mamosta ye û ne li dev babê ye jî. Rêka xelet ya li dev wî zaroyî neşê tu wergirî tu bi tedayî ye. Yanî tu barekê rabî barê tirêlekê li hêstirekê bikey na raket dê tu bin ve da mirit zaro jî welê têt. Zaroyê me jî dimirit. Bes yê dimirit in eqlîyen, nefsîyen, îctîmaîyen yê têk çit. Tu hêzirê neke evê vê zextê hemî hemî li zaroyê dikey nema dirist e zaroyê me. Zaro daîmen du tişt in an dê varê bit Yanî dê dê varê bi tu berê xwe dê di medreseyê di me de jî heke tu tu çiye her medreseyekê û mamostayên me zanin mecmueka zarowa gelek çî min guh xwe nadene çi tiştî û û û yê varê bûn yanî hemî tişt defî ne muşkîle ye mecmueka dî jî gelek miskîn û feqîr in di safê de yê te dî bûn. Du in, du ne. Eve daîmen eve zaro welê têt. Yanî eve elmîyen wisa ye an zaro gelek bin fişarê ve bit yan dê varê bit yan jî dê teslîm bit. Ji rê derkevît hema dê. Ji rê derkevît, ji rê derkevît. Îtîmamê ne bi xwendinê de, ne medresê de, ne medres mamostayê bi çi hisêb diket ger rêzêt min ne medresê bi çi hisêb diket, ne kitêbê û xwendinê û yê bi çi hisêb naket. Varê dibit. Ev em welê dikeyn, ne zaroyê welê hatî. Dibêjin zaroyê li vê gavê dişî min an ku xwe nadene mamostayê an ji mamostayê şerm nakin an ji mamostayê natirsin. Yê taban. Çimku me têgehê şermkirinê û rêzgirtinê û îhtîramê em nîşan ade. Nê di çawa fêr bibin, çawa îhtîram bigirin. Zarê mal da eger tu berê xwe dê yanî xelkê me hemî vî baş zanitin. Ew babê yê yariya bi zarokê ket û paş ve bet û bi qutet û qesa bêjtê û xebera bêjtê û car jî keyfê digel ket û tirana digel ket ber xwedî zaroyekê dî wekî wî derkevit. Ew zaroyê ew babê bi îhtiram û teqdîr û digel kurê xwe rînit wekû hevalekê muhterem û bi axivneka can ew kur jî dê wisa bit digel wî babî. Vêca em nekeyne em hemî tiştê dixwe, em miletekî bi serahet me ya ji ereba girtî, me bi xwe hinde şemaeyê çêkirî, xeletiyê dixwe, kêmasiyê dixwe, nezayînê dixwe em pê ve dikin. Cihêlê vê gavê yê hosa ye, cihêlê vê gavê ney baş e, cihêlê vê gavê hesta neteweyî digel nîne, cihêlê vê gavê hesta ya xaka xwe li dev nîne, cihêlê vê gavê erdî pîç diket, dişte seyranê xir gilê ji xwe avêt, ev hemî dirist e. Dê weket. Çimku em Me ev zaro ji zaroyîniya wî meş welê nekiriye ku bi xwe hizir ketin ew xwedanê vî erdî ye. Zor baş. Ku hizir neket ev ez gote nimûneka geleka kiçûc bînim. Carekê em welatekê biyanî bûyn. Bi her ke biraderekê me qelpekê mozê dihavête tanekê de ji dîr ve nekete tanekê de kete ser şarê. Tu bi her kê sê zaro yanî teqrîben di emrê neh saliyê de bûn çand ketû wa milî ve min daştine me desê. Çavê wa vê ket bi her ke çi nema bi dake negirî. Yanî ew qelpê mozê kete ser cada wî, resîfê wî. Baş e bo zaroyekî xelkekî wisa wî cadê wî resîfî bi milkê xwe bizanit. Yanî taban muhawle kir bên raken jî ewî hevalê me serî xwe lê da û deh cara gote I'm sorry I'm sorry sorry û çû bi pêve maçî kir pêkî şiwa ve û ew dî xwe kire di wê rê de. Baş e bo zaroyê we ev eqliyete heye, ev întîmaya heye bo resîfê bajêrê xwe micerad cadeyeka giştiyê li ser çi? Bo çi? Bo çi yê me bil'ekiz dê xwedî ket seyarê de havêt? Ma em ê dibînîn em bijîn va Ev hemîş çi tê kake can em bi lê berpirsî ne zarê me yê xirab e ne yê xelet e ne yê ne ne hazir e ku pêş bikevît û tê bigehît. Belê ku me gotiye te me muessesa êkê me qutabxa mal e. Yan xêzan e, xêzana me çi jê çênaket. Ya duwê ya şemiya giringtir. Ez bawer bike gelek cara dibêjim. Dayingeh çi ne? Dayingeh çavdan e. Me çi sistemê dînî ne çavdan e. Em bijîn wî demî dê borî. Paqij ket, çavê xwe bide tê, çavê dayikê jî te têr bît. Ev jî yanî ihtimala kêmasî tê de hebin, ihtimala gelek gazinda bikin. Bes bo hindê ye yanî. Bes ya baş e yanî. Baxçe zarowa pîçkekê baştir in. Fêrî yê stranê dikin, fêrî axiftinê dikin, strana û neşîda û resmî û wa tişta fêrî hinde tişta dikin. Yanî ya min bi xwe dîtî li dîf min taba me her çend hakiyê me ne gelek e, bes ez bînim baxçên me yê zaroka heta radeyekî pîçkek baş gelek baştir e ji qutabxanê. Bo lanê perwerdeyî. Axir evê wezareteka birêve dibet mamosta çawa melyona dolarê lê çin melyona dolarê çin bawer bike bo lanê perwerdeyî medrese xwe heta kulîca me gelek xirabtir e ji baxçê zarwa bo lanê perwerdê gelek xirabtir e. Taban dî rastî jî em hemî zanîn her sal nîzba xwendinê ya necahetê nagehete 20 sadê jî 30 sadê jî yanî her ew jî ne dirist e bes bo lanê perwerdeyî bawer bike em çi nakin. Zaroyê me û bawer bike tu tesawirê bike vê gavê zaroyê me zaroyekê mutetarifê lê derdikevit. Yani gencê Kurdistanê biçî bigete grûpeka terorîstî ya wekî DAIŞ gencê me rojê xwe xirêt mizgeftekê vebetin ku mefrûz e ew xwendinê, nivêsînê, têgehiştinê, diyaneta xwe, eqîda xwe hemiyê bê birêve be benzan ji ber çi li wêrê ye. Yanî hinde tiştê tên bawer bike di vî welatî de em pîçkekê ser rawestîn yanî cihê cihê Karesat in. Zor can. Yê bi serê gencê di me û zaroyê di me tê tu sebeb em wekû milet. Û serguhekê em bijîn kerrê nivistî. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Belê. Baş berdewamiyê deyne bernameyê xwe. Hevalê berêz nema digel me? Zor baş e. Bibûre nema digel me. Mamosta yanî belê. Tu nabînî Di wextekê de em bêjîn em pê gehiştîn yanî ev e 26 heft sal e ew zarokê berî 26 heft sal e zarok bû ev sal e ew bû genc û bû ew kesek ku perwerdeya serdestî wî bi rê ve çîtin û avakirina welatî. Ew mirovê zarokîniya xwe bi duristahî neborînîtin. Ma ne dê berhemê wî ev e bîtiyê ku ez û tu gelekî ji me gazindê lê dikin. Çêkirina kesatiya mirovî di qonaxê zarokîniyê de ye. Ev hemî vekolerêt yê derûnî, vekolerêt civakî, Jean Piaget, Freud e û bi dehan kesê dîn e ku gelek gelek tecrîbe ser va kirîne. Ne hema hinde feredîyatin danan, ewa tecrîbeyê ser zaroka kirîn. Wekî ka çawa tecrûba ser her nebatekî dikin, giyanewerekî dikin, yê li ser zaroyî kirîn, zaro behsê ser çêkirîn, bi deha sala jiyana xwe ya terxan kirî bo va tişta yê digeheştîne gelek gelek tiştê giring heta layanê tibî de Werara mêşkî de û pêgihiştina mêşkî de qonaxê zaroyîniyê ne kesa mirov ya mirovî çêdikin. Yanî tu berê xwe dê her kesek pîçek hizira xwe biketin, kêmasiyekê li dev bit. Pîçkekî biçite zarokaniya xwe dê zanitin ka ew xelela wî di kîrê dest pê kiriye ew çawa bûye. Ji kîrê dest pê kiriye. Yanî heta çi dibit ji mamostayê bit, çi dibit ji medresê ji xwendingehê bit wek xwendingeh, çi dibit ji malê dayik û bava bit, çi dibit jî çinde biraderê di xaricî bit. Ne ku îlla çarçovê xêzanê de bit, bes kesa ya zarokî ev e bawer bike qonaxê werara ya civakî ya zarokî, ya derûnî ya zarokî, ya mêşkî ya zarokî, ya cismanî ya zarokî ev e hemî bi sada dîraseyê te seratî nekirin. Ne camêra xelkekî ji dev xwe va plana danit. Bo çî ji welatekî wekî Berîtanya heta 10 saliyê jî hîç xwendin û nivîsîn defa ne girîng e bo zarokî nîşa bidin bo çî? Çunku hewana zanin digeşne qenaetekê ku zaro li vêrê xwendin û nivîsînê wernagirin. Zaro neşêtin rîsaleyekê rabitin binivîsitin li emrê 10 saliyê. Cenabê Yê hey çêt bes wek am neşêt. Bes li def me bîtin ew bît zorbeyî neşêtin. Cenabê te behsê nimûneyekê tînîtin êk ji welatên Ewropî yanî ku ew zarokê wisa giriyan keftî hefkî û hes naketin ku te ew qelpê her tiştekî te havêtiye ser cadê. Belê. Zanî ka çi tişt mafê wî ye û çi tişt jî ergê wî ye. Ewî zanî çinku hate têgihiştin. Baş e li vêrê ev zarokê me nizanî çi tişt erg e û nizanî çi tişt maf e. Her yekê ji me jî bi mafê xwe ve. Yanî heger em behsê mafê xwe bikem heta 10 salê dî xilas bin. Mafê jinê hema çi ne? Mirov neşê du xeleka ser çêket heyvê dê hemî bêjin bira te yê xwe bi mafê jinê ve betal kirî û heta dî maye em ê rî bi rî axivîn. Baş e kî behsê mafê zarokî biketin? An zarok xwe neşêt behsê xwe biket. Me wisa fêr nekiriye ku bikete girî ku te qelpê mozê havête ser wêrê. Baş e pa halê wî dê bîte çi? Dê çi berhem lê derkevîtin? Em dê gehîne kîrê xwe li hîviya 27 salê dî bigirîn. Axir Panê ev karesat ya di vêrê em bijîn de em pak hatîne bibin. birîne vî wextî de. Tu zanî gelek cara em rêxirawa em me du tiştê tên bijînê beneficiary û target group. Ew kesê mustefîd yê yê mifadar û kesê tu tu target dikey yanî tu tu îstîhdaf dikey çiyê. Gelek cara wextê tu behsê zarok dikey te divêt mafê zarokî bêne parastin, te divêt meselen ew gender based violence yanî tundûtîjiya li ser esasê binemayê kiç û kuratiyê tu nehêlî di qonaxê di medreseyê de di nava civakekî de tu dê îstîhdafa mamostayê key ya dayik û baba key ya muessesata key. Wa muessesata çiku ew sebeb in. Zaro heta bi mafê xwe bêne parastin tu sekê ew pêkhata mafên zaroyî ya val 89ê derketî 54 benda pêk têt. Ev hemî çi dibêjî? Hemî dibêjî li ser hikûmetê ferza wê bikete he. Nabî ser zaroyî ferza wê bikete he. Yan ser civakî, ser hikûmeta. Çimku hikûmet muessese ye, hikûmet şê texîrata biket, hikûmet şê tişta biket. Ev li vê dirkê em hemî qusîriyê û ewî dê xwe têxîne ser xêzanê. Di xêzanê jî de her wekû pêşêlkariyek bo mafê xanimê me dikeyne stoyê deykê. Deykê wisa terbiyet ket. Deykê wisa holê dikete. Yanî bab jî xwe ji ber tavêt ala esas ez ne mesul im û deyk pê mesul e û deyk Tuyal mal her gav. Tuyal mal her gav. Bab jî her yê li mal. Bes boçî boçî bab mal nîne. Dê çi 6 saetê xwe 8 saetê xwe dewamê ket ya dî dê tu wê ra çi te çeyxanekî. An dê çi te derket nekî. An dê çi te def heval. An dê hêt nivît bêt kes neaxivî. Bizabit aya boçî. Kuçer wê fetra li mal, wê fetrekê nadan rojane ku digel zaroyê xwe bîtin. Berê xwe de em hemî wekî berî vêga em gotî bizabit eqliyeta erebî ya li ser me zal e. Em hemî kêmasiyê dixwe, hemî pêçênebûnê dixwe, hemî şikestinê dixwe dikeyne stoyê hinde kesê dî. Zor baş. Heleqetil ez'ef di xêzanê de kî şike jin e, xanim e, dikeyne stoyê wê. Di muessesata de kî ye? Nabêjitin çi cara wezareta perwerdê nabêjitin an perwerda min an stafê min an ewîdiyê min nabêjin. Çi cara hikûmetek jî nabêjitin wala wezareteka min a faşil e. Çi cara hizbeka siyasî jî ku ew ê deselat wergirtî bêjitin wala hikûmeta min a faşil e ne stoyê xelkî ye. Dê ku bab pê dî giringiyê pê naden. Heta gelek cara bernameyê ragihandinê de ez bînim. Manê dê ku babê bi karî ve mijîl bûyîn û pariyê nanî ve mijîl bûyîn û bi xweşiya ve mijîl û zaroyê ji bîrkî. Markê û hikûmet ba. Hikûmet ya bi çi ve mijîl e? Zor baş. Mamosta em dê va her du peywendiye wergirîn heval ser hêlê ne. Kak Ebdulezîz êvar baş. Êvara te baş bira. Elo Kak Ebdulezîz fermo. Xêr hatina mêvanê te dikin. Zor zor spas bira. Ez gel şeydayê me ke me niho li herêmê me fêrkirina heye. Belê. Belê me perwerde nîne. Belê. Belê ez li gel şeydayê nînim bi ew rolê mal lahu kesim. Rolê mal yê dey baba zor e. Li ser zarokî. Eger zarok li mal timamker deybab timamkerê medresê perwerdê ne. Ew li mal heger perwerde ket. Fêr ketin li mal. Êmanê em ê wer dibêjîn, mamostayê dibîjt heger ew dey baba bêt saetekî gel rûyîn te xwarê eve dê çê bî. Şarihê jî nahavêtin. Zor can e, em ê wer dibêjîn. Ew jî nahavêtin. Belê tiviya li mal jî timam ket ew li gel. Belê belê em herê wer dibêjîn, mamosta dibêjît bila ew dey babe neçît çayxanê rûyîn te xwarê, neçît filan edî, bila bêt gel wî kurê rûyîn te xwarê, gel wî kiçê rûyîn te xwarê. Terxan ketin bo eyalê xwe, bo biçîkî Ew tiştê li mal neketin, bi ca li cadê jî neket. Zor can, ekîd. Zor zor supas bo te mamosta. Zor zor supas bo te. Elo êvar baş kî digel me bû? Elo êvar baş. Serçavim kak Ebdullah fermo bira. Xêra te me mamosta Têdî Salihê dikim. Zor zor supas. Belê dest xweşê te we ev rû dikim. Memnûnî te me. Ji vê re em boçûneke yekekê pirsin. Fermo serçavê min. Boçûna min perwerda zarokî di nava civakê me de yanî ku em civakekîn em hêsa ser eqleta cara diçîn. Belê. Bes li vê re bin boçûneke heye. Ez dijim tund û tîjî hokarekî hokarê serekî ye bo nebûna ku ev zarokê tanê pete ber cadê û fêrî perwerda cadê bîkûne heta ev zarokê ne dikêr xwe tê ne dikêr civakê xwe tê kin. Ev boçûna min ez dijim ev hemî egerê tund û tîjî ye. Belê. Memnûnê te me zor zor supas bo te. Me kak Ebdilezîzî behsê hindê kir ku rolê deyk û bava rolekê zor e naçê bî din bête jibîrkirin me jî amaje pê da. Belê, bêguman kak Bilbil bes komêntek li vêrê qewsekê bide birayê xwe. Rolê deyk û baba nîne xwendin û nivîsînê û dersê bo zarû şerh bike. Bes diger Çi cara ez qet gel nînim û bila bên ka kîş welatî de deyk û bab in ji bilî sistemê hey, sistemê hey ewa xwendina li malê de. Yanî di mal de dê ku bab dê nîşa zaroyî den û dê çit îmtîhanekayî dê ket û dê ji te safeka dî. Şîna pişte qutabxaneya ro dê di mal de xwînît. Ji bilî vê wekî dî nîne mam. Ew dey babe mamosta ne wê gavê. Mamosta ne e kesekê jê hatiye ew jî terbiyet e yanî di perwerdê de dê sehkenê ka ev et qabiliyên dê ne dersa nîşa zaroyî biden piştî hingê zaroyî dê îmtîhanê pê ken. Eger ewî dî kir eger nacih bû dê bena safeka dî. Bila li mal xan bin. Bila ne her nebû dibît wî haletê ew dey babe ne mamostayê baş bin. Bizabe dihêlne ve, dihêlne li wê qonaxê. Ev e hosa ya hey. Bes ya ku heta êvarî li medresê bit û li xwendinê bit û mamosta dersê bû şaheke dibê te mal şinî ser û şinî dey ku bab bû bêjin. Ev e nîne li çi erda nîne. Û taniyen jî eger tu piçekê zira xwe tê de bikey li ber zarûyî berze diket. Bît mamosta dê pirekekê nîşa de dê te mal dê ku bab dê pirekeke Taybet va sîstemê di vê gavê heqîqet. Evet çênabit kake ciyan zaroyê min bête ve şnîka mamostayekî xisûsî bo bigirim. An zaroyê min bête ve şnîka bîj bab ez erebiyê nizanim were bo min qewaidê şerh ke. Êdî ev pa mamosta bo çiye li wêrê. Yani ev e tiştê Ew babe ez nizanim kîrê hatiye heker hemî wana bizanîtin dirist bike. Heke heke dê here ew nîşa de medrese bû çiye bila zarol mal bit. Bo çi piçte medresê bila wekî sistemê Ewropayî piçek dema malê bikin deyk û bab dê ew dikin mesref kêmtir e ev zexme li ser medresa kêmtir e ev hatin û çûna trafîke û hadise nabin û bo çiye ma bila li mal nîşa biden û hemî elhemdulillah ma li Kurdistanê jî her malekê di sê mamostayekê tê de hema bila herêk ma zarok dixwe Di xwendin nivîsînê jî nîşa bide saniyen jî û di mesref ser hikûmetê jî gelek kêmtir lê. Bes li enê perwerdeyî ekîd malê dewrê hey. Bes xwendin nivîsînê ne. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn paşî dê vegirin eve. Kak Hesen êvar baş. Êvar baş Kak Hesen. Kak Hesen te guhên me hene? Serçavê min fermo bira. Memnûn ez saxî bi xêratina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Bes nisbet babetê we û bêjin boçûnek li ser axiftina mamostayî. Yanî ev rike bara pitir ya zanistê derûnnasî yan bêjin ev ê girêdayî bi avakirina zarokî ve. Yanî dupatiyê li hindê dikin ku 95 sadê ji avakirina her mirovekî berî ji yê şeş saliyê dest pê dike. Yanî berî çita qutabxanê. Ev e kê vê agirê de? Ev xêzanê vê agirê de. Taban ez wek mamosteyek dê axivim. Çimkî ez bêjim wek mamosteyek dê vî tiştî bijim. Mamoste ev rikeyê yanî qutabî ev rikeyê tê te qutabxanê yanî rojane rojane em ê dijnî telefonê diyexoneyî ne. Manê ji xaniyekî derdikevît yanî mefrûz e deyk yan bab agehî li ser hebît erê ku hextê zarokê wî derdikevît çi digel xwe dibe. Belê. Yanî zarokê saxo êkê seretayî heye ku têlefon vê bîtin kak Hesen? Yanî qutabiyê têt bo nimûne roja nehatinê tiyê digihîte 26 roja hadê fasıl bît. Piçek dengê televizyona xwe jî kêm ke. Kak Bilbil ne mesela yê yanî extê digihîte qonaxa sinele yanî bo nimûne vê gavê li qonaxa amade yanî esasê wan berî hingê hekî bêjîm şêweyekê dirist nehatîne nehatîne fêrkirin. Ji bo hindê hez qutabxanê dikin, hez xwendinê dikin, rêzê li mamosteyê bigirin. Yanî ev rêkê we lazim guher bike. Em neçin gel gel qutabî bax bin. Gelek cara babî wî yê tête qutabxaneyê xweş meacib. Zor can e kak Hesen. Kak Hesen tu yê xirekê dizivrînî patka têlefonê ra em bêjin şikênî ku zarokî têlefonî ne. Herê pa ez û ew deybabê tu wekî me di kîrê ra bişkênin. Wextê tu ser wê wereqê çêdikeyî te sifra birî hema nizanî ka sifir çi tişt e. Herê deybabê tu wekî me di kîrê ra bişkênin wextê yê hatiye def min î dibêjte min îngilîziyê nîşan bide ez herê ez çi nîşê bidem wextê ez mamostayê îngilîzî nim. Ez ê dibêjimê ev e êke du e Ku hinde yê nizanît ku çiye şinî êkî dibîştem kake manê sîstemê ku yê çûy ne ku ye eve nizanim filan e bi xwedê me nav jî bî yanî ne heqîqet ne xeletî têlefûn e xeletî ew sîsteme ne xeletî mamosta ne wextê ku heta vê gavê nezanî bî dê çawa xwe kete hevalit gel wî talebey dê çawa kesatiya wî wekî xwe ava ket heke wî ava kirî bît belê. Belê belê kerem ke kak Hesen. Kak Hesen fermo. Berî bête qutabxanê pêdivîye her çi nebîtin hindek jimara bizanît hindek pîta bizanîtin yanî yanî her çi nebît bête fêrkirin hema qutabxanê ber şirîn bikin yanî bo pîçekê pênasa mamostayî bikin ku guhdarîya mamostayî bike di wanê de yanî qutabîyê têt bar bike gelek cara di wanê de yê dinivî. Boçî tu dinivî? Ez şevê dîne nivistî me heta saet sê şevê. Baş e ev dayike ev babe nabêjin ez ê qutabî tu boçî hişyarî heta sê şevê? Ez gel te me Manê di mal de yê hişyar e, xulne li qutabxanê hişyar e. Yan dê qutabî hê tu ji mal derkevî tu nayê de qutabxanê be. Mamosta dê di çarçovê qutabxanê de dî çûnê li ser qutabî ketin. Bes. Kak Rênas zor Kak Hesen zor spas bide dê Kak Rênasî wergin bes Kak Hesen ez ebede digel hindê hînim ku li mal deyba berî bête safa şeşê elîf bêtka hemiyê nîşê bidetin baş e eger me elîf bêt nîşê dane ve saetek em ê bijîn bila çar pênc sala biçît bes fêrî hindek tiştêt em bijîn hindek tiştêt rewiştî bibît paşê em dê ya dê nîşê deyin em bijîn kesatiya xwe binyasî te jî got Vê berî şeş saliyê kesayetiya xwe binasît. As axir kesayetiya wî tu elîf bêt karanî ne. Et wê wê ra we serî wî ra ka wî hizir bû çe ye. Kak Rênasî dê wergîn paşî dê bersiva hevala deyn. Kak Rênas êvar baş. Êvar baş. Serçavê min fermo bira. Xêr navê vanê te dikey. Zor zor spas hevalê berêz. Bira bes ez do tiştekî bêjim hema min sebeb sebeb min medrese hêla îngilîzî bû. Ez geştime duê mutewsitê ene şiyam rêzekî çêkem. Sebeba min medrese min hêlay îngilîzî bû. Min wexta maşa min neda got ene şiyam herfa herfa yanî bizanim çi ye. Û sebebê heyata min îngilîzî bû mamosta maşa min neda ça herfa dirist bêjim. Belê. Kak Rênas tu vê gavê çi kar dikey? Ez vê gavê ez hema kasib im. Ez Baş e. Ekîd tu di biyavekê vê kasibiya cenabê te lê dibijî tu yê şarezayî. Ka tu em bêjîn dîwarî danî, dê lebix key, dê avê çêkê heta dîma. Yanî heke roja ewilî hema bo te tiştekê hosa, delîveyeke hosa çêkiriba. Tu vê gavê ji endaziyarekê û rêz û îhtiram bo hemiya tu baştir jî nedibûy. Belê hema. Êda biye endaziyar. Hema hema ez safa ez maniya xitênge çima medresê. Li 50 tîdayê dest îngilîziyê dikir ma nextên gel. Belê belê rast e. Hem wextê ez hingê çûm ez ez gez me şeşê ma nav salek bûm ez me ev de îngilîziyê. Şeşê muderîsek hebû muelîmek hema dohêtin hema pênc deqa nema dibişe min derkeve safê ma çar deqa min xwendinê der. Nem gote min ka êşa te çi ye mesela te çi ye. Min îngilîz ew modizî xir ez gelekê zîrek bûm. Sebebê min hema îngilîzî bû. Zor cana zor zor supas bo te kak Rênas. Kak Ebdul me kak Ebdulezîzî bersiv ser da bes kak Ebdula behsên lê diketin biştin tund û tîjî bûye egerek ku zarok li malê derkeve. Wisa dê nimûneyekê bo cana biteyînim. Axiftina bi nimûne ez bîjim tê baştir e û têrtir e. Berî çend roja ez li cihekê bûm min zarokek dît bîtin ji yê wî heşt sal bît wisa. Destê wî yê girêdayî bû ha wisa destê wî yê çepê. Boçî destê te yê girêdaya zarok filan kes heta dîmayê wê hatî karta difiroşîtin. Boçî destê te yê girêdaya ve du roja gotî min yariya kirî ez ê ketîm deyka min destê min ê girêdayî ez ê firê kirîm karta firoşim. Ew kîj bab e ew kîj deyk e ketî destê wî şikestî dê hêtin karta jî firoşî dê şûlekê ket. Kîj babê ji me ye dê destê şikestî çîte xwendingehê dê destê şikestî çît karta firoşîtinan heta dîmayê. Tundûtîjiyê Wekir zarok li ber dest jî derkeft here vê gavê çend li ser ca dane. Nizanî jî bo çi hatiye. Bes ber hindê derketî heker mal bî dê bab şeqekê lê de dê şikênî an dê axiftineka kirêt bî ji dê hemayê derketî. Bes kengî dê ji te mal wextê nivistinê mamosta. Belê, axir eger rast e, axineke geleka cihê xwe de ye, her çende vê gavê ez gelek cara dibêjim mirov findeşa de ya bidet civakê me de serûberê zaroyî gelek baştir e salê wextê zaroya me bêjîn. Yanî me mirad bû rojekê babê me li mal ne bi derkeve piştî erdekî sê çar rojan neyê teve bû mend xweş bû ev bes vê gavê ne. Vê gavê babek wextê derkeve zaroyî wî jî xerîb bît. Bila em va tişta jî ji bîr nekin kak Bilbil. Nimûne gelekê tey bes civakê me mal da xêzan layenê yê zaroyî da heddê êkîş me hebû bêjna babê xwedê digel te yê me hema anî me sîkê anî me malekê anî me derkeve man dê hema digel te piyasê ke xwarinê digel xwe. Bes vê gavê babê vê gavê yê zaroyê xwe tilgirê dikete milê xwe yê dibete markêta yê dibete geryana yê dibete parka yê dibete melaîba yê bo dikirre. Zor can e bes bîtin xwe ev e jî mamosta ez digel te me sed sedê bes nezanî bîtin dê bi rêkeka çawa ya zanistî evê digel wî bi kar înî te. Ha belê her tund û tîjiya hey. Yanî heke tund û tîjî neba ev bername û tişte jî nedibûn di xêzanê de hey bes da tenê nimûneyekê înim tu tu tesewira wî zarû bike ewê te cenabê te behs jê kirî Vê di bedîlek hebît. Wextê çî te qutabxanê eynî tecrîbaka rênasî wekî berî vê gavê diger rêzê di me bi xwe behsê kirî bawer bike. Rast e vê gavê quta nîne, rast e vê gavê şêwazê yê mamostayê tamla mamostayê digel talabê heta hedekî yê hatî neguhartin bes paşve birine re hey, tirs here hey, saqitê here hey, dê derecê te ji te birim, ez nahêlim tu ji vê safê biçî, ez dê dê wê dê her ser wê rehlê bî çend salê dî. Ev e xirka ke jiyan e, her ferqa wê û qutanê nîne. Ev gefe, ev tirsandine, her û gazî babî bike, her û gazî babî bike, were kurê te yê şîm e, kurê te naxwînît, kurê te yê ewdî ye, were be mal, were welê bike, yanî çi ferq e? Û ji bilî êşandin jî hera hey, welew ew êşandin, ez gelek cara dibêjim, wextê me êşandin hebû, bes kêmtir ev axifnêt wisa hebûn. Yanî kêm mamosta da bêjte me tu ser rehla xwe na derbas bî. Ji vê safê naçî. Yanî bîra min nayê mamostayekî we gotiye yek telebet wa qonaxê dixwendinê te ez tê re borîm. Bes qutan. Ez xwe qutan gelek cara. Zor can e. Bes ev qutan da piştî hingê mamosta pislobekê wisa wel me ket û axivit û hat ev rê çawanî wel me dikir. Yanî me ji bîr dikir qutan bes ew axivnê paş ve birinê ew ê lê heytandinê ew ê wekî kak Rênasî gotiye ero derkeve safê. Hadê berê xwe di kak Rênas îhtîmal e tecriba wî 10-15 sal heker zêdetir nebin yê bi ser ve çûn jî çi ji bîr naket. Bes îhtîmal e ew qutanekî Eger e ku jiyana wî hemî wekî gotî welê hatî vê gavê keftiya rewşa ku ew lê dibêjîtin. Em dê vê peywendî ji wergîn mamosta xwe jî dê bersiva hevalan jî deyn. Îman êvar baş. Îman fermo. Alo merhaba. Serçavê min se serê min. Li ser xweşî ew bernameyê te rastî babetekê gelekê giring e. Zor zor spas. Xelatna min min ha jî dikem. Zor zor spas. Bi rastî ka wilo ku mamostayê gotî em ev rûke hemî dewam dikin. Xwî destpêka dewamê ne bes biçikê me dewam dikin. Em pêk ve heta ku dewamê me dest. Rast. Çimku wekî wacibê beytî dera biçîk ez zor mamosta Her madekê dê şerh ketin îştîhim îştîhim de waciba dê vekê ku çin wacibê xwe hel kenin mal. Ev hema bê şerh dê bêne here wacibê xwe hel ke. Ê baş e manê me em zanîn hemî me em hemî mal dê heftiya me hemî erebiya xwendî me çi kurdî nexwendiye. Ê car babetê bîtkariyê. Ê willa em têna gehîn em bo wan şerh ke. Ê baş e hûn bêne here li wan şerh ken baş e hûn şerh neken em jî nezanin şerh ken. Dê ev biçî ke çima tê gehî tê man tê û dê ça gehî te Qonaxeka baş merhelê wê vekir û baştir bizanîtin. Îştî mesela madde erebiyê dê bêştê her her helke wacibê xwe. Baş e mamostayê bi xwe ew ê kitêbeka diya hey nas tê de hey. Dê sehkeye kitêba bi teleb hey nas tê de nîne bes sualê tê de. Û yê got tê nasî de here ser nasî bixîne. Ê baş e te nas nîne. Telebey nas nîne ez nasî bû te ji kî ve bînim ez bi helkem bû bû xwe bû zarokê xwe de bihên wacibê xwe hazir ket. Yanî rastiya sî ev tiştek li dinyayê nîne ev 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 sîstemê wisa yê ecîb û xerîb. Em hêvîdarîn ev perwerde pêdaçûnekê diketin ku van biçîka yanî misteqbelê wan têkewin. Wellahî gehîna merhela kuliyê tiştekê nizanin. Yanî mixabin mixabin sed cara mixabin bû vê xizmeta me. Zor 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 spas. Îman Xan, Yanî gileyeka mezin hebû bo min bû cihê serencê yanî ew peyva ewa ku dibîjtin em hemî yê dibûyne mamosta em hemî dewamê dikin yê ne yê ku fermî dewamê neket jî hemî dewamê diket yanî. Tu zanî kak Bilbil tiştekî ecêb e vê gavê bo çî zaro bête mal wacibê xwe hel ket. Eva berê digotê homework yan wacib beytî bo çî? Bo çî eger zaro di medresê de di qutabxanê de ew tiştê di menhecî de negehtê. Ya di wê tiştê ji vêrê ez gileyê li mamostayê me nakem. Ez gileyê li wî kesî dikem yew kitêb danayî. Sîstem dane ev e wacib e te ew jî rêve be tu berê xwe di gelek caran min berê xwe daye wê danerê di kitêba ha kitêba ka hinde ye çar pêncekên ev e mamostayên wisa çend salî ev e serperiştiyarê perwerdê ev e xebîr e babetê zimanî de min kes nedîtiye ne behs îctîmaiyek ne behs nefsiyek ne doktorekê nefsanî ne yekê wisa ku di zarokî bigehît ka dê şê di vê tiştî helket an ne ka di quweta wî de ev vî tiştî bizanit an ne. Ka aya bizanit baş an ne? Bo çiya bizanit? Yanî gelek cara ew ê me yê niyasê me dibêje ta kurê min nizanit bixwîn tu binivêse tu yê geştiye çendê wan ê filan tiştê kislan bijmî bo çiya bizanit? Bila qet nezanit. Dê mamosta saqit ket. Tenê tirsa we ew e. Aya bo çiya zaro rabitin wa neşîda, wa ayata, wa hedîsa, wa serhatiya, wa tişta bizanitin hêşta li qonaxê negeştiye deh saliyê bo çiya bizanit? Ez hikmeta me nagehem, ez perwerda me nagehem bi rastî. Bo çi ez a rûy va tişta vê zirre barê kitêba kene milê kitêbî bawer bike tu bê yanî heta elhemdullah sînê bo me ev çand kêb tayre çêkirin. Belê belê. Milê zaroyên me pê veş kesî gelek ez bi xwe dibînim bawer bike deykan bab xwişk bira yê çand tê tuwaletê ligên bene ber derê me desê neşên rakin bo çi ye. Yanî niza tiştekê ge mesrefekê zêde yanî bawer bike tu tu bê heqîqetê eve jî parekê zêde yê belaş çi cure fesadek e. Cenabê te em bijîn tîşkek da ser tiştekê def min gelek giring bû ew jî kesek hebîtin bi navê mamosta nojdar heta dîmayê ku yê derûnî bîtin di xwendingehê de. Nîne nê tê dayîn tu berê xwe dê jî ez bar nakem Welatê hebin. pêşkeftî çend giringî daye bi em bêjîn Hema hemî xalên ew wekî danin va. ew in danin kake cenes hemî hemî kesê me şêt pîçekê şaraza bîtin şêt menecekî bo yekê îptîdayê duyê siyê çarê pêncê heta şeşê jî danit. Her kesek çê danitin. Bes yê şaraza bitin barê zaroy de aya di qonaxa ya şeş saliyê de ya çar saliyê de ya pênc saliyê de zaroy çi pêdiviye berê xwe de ve hemî kake ciyan her qonaxeka zarokî bo nimûne wek wek biraderî gotî prîskol ê çi berî qutabxanê vê di herfê bizanit vê bizanit qedrê mamostayê vê bizanit va tişta xira xira eve nîne zaro di vê qonaxê de tenê Merhelayê digihte qonaxa em bêjin ya keşifkirinê, discovering thing. Serketê ka çi heye, tu berê xwe dê zaro dest xwe vite vî, dê dest xwe vite vî, dê pisyarê ji vî ker, mêvanek dê navê te çi ye, tu çi şol key, tu ew dît key, dê beye erdekî, dê dê çi dest xwe kete xir tişta. Ev zaro di vê qonaxê de hez dike tiştî keşif ket. Bes tiştî keşif ket, îbdaê nake, neşê tiştî wergirit, neşê şarekan de dirêj ya filan kesê ji ber ket, neşê birayê min ne qonaxa wî ya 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 pêgehiştina werara wî ne a mêşkî, ne a kesatî, ne a derûnî, ne a hazir nîne va tişta bizanitin. Ji ber hindê di zarokê me herêk îslam bit, her bila mamosta xwe pê ve zehmet det. Çimku menhecê behewîdiye. Bo çiya zaro vê gavê xwendin û nivêsînê wekî wî biraderî gotî mamostay bila wextê tête medresê bila herfa bizanit û ez ya bizanit. Bo çiya bizanit? Tu berê xwe dê bawer bike biçikê du salî ji televizyonê ABC ya kiriye cure stranek xira ji ber kirî. Bi deha zara dê înî bar bike dê xirib te bêjin heta dîmayê. Bes bi deha dara jî di wextê me de mamosta neçiye ABC me bide te ji ber kirin. Ber kirin rast. Evet şêt çimku bi kiriye stran zaro Rêkê şêt bedin stranê rêkê musîqê dehandinê. şêtin wergirî guhê wî guhekê musîqî efsaneyî tab'et bît. Bes îrşadat û û nesîhet û û niza çi eve naçê bin kake ciyan. Bo çî di welatekê yê wekî Tayland ez gelek ca vê nimûnê tînim. Ez bi xwe di medreseyekê ve çûm rîniştim. Biçîkêt yanî zaroyêt heta deh salî bû bîra min nayê bizabit kî saf bû. Ez ê rîniştî bûm. Telabek rabû veş me nav xwendinê rabû derket bêyî biştê sit biçim derkevim destê xwe bilind kem derket çû. Bawer bike di hedîqeyekê de ew ê di xwe tê de wisa Xişînin. Çû ser ke çar pênc careka xwe xişand û çû xwe xişand careka dî hat cê xwe rûnişte xarê. Taben cihê wî jî yê safa wan yanî welatekê wekî Taylandê paşkeftî. Û du du qisim bû qisemek mehfîr dana be emî liabe bûn û tişt bûn ew dî bûn qismê dî jî kursî bûn yanî rehliştî yê me bûn nêzîkî yê me bûn. Hat careka li cê xwe nişte xar got xwe dasta xwe. Ewî tiştek uqdek dilî dabûye. Ka çêt bitit firsê da derî venegeştî biçit. Ka çêt bit delî ve yanî zaroyê dî yê çûyîn ew neyê la biçit. Rabû çû vekir ew uqde ji dilê xwe îna der. Îden dê got xwe te mamosta. Mamostayê ne ser saborê nivêsî çar zayî çar wîsa wî heşt. Da çar tişta tijî wêrê tiştik bûn. Da çar mukebata înê te ve çarê li vêrê zayîdeka wisa can da kete nav da çarê dijî da înê da bêşte talaba hemî eve bûne çend hemî daliken eve bûne heşt. Yanî rêkê dixwandinê zarok. Pindê bi ser saborê û misehê û ewî diyê kake bi can bi xwedê fêr nabin. Me sabora xwe kiriye whiteboard ya ji me ve me dinya xirab kir. Ka temsîliyên me, ka vîdeoyêt me, ka stranêt me li medresê de, ka daylokêt me, ka perwerda me. Ev tiştek xirb sanayî ne jî em çêm kirîn. Şîna wî parê bibore, şîna wî parê li va zirre kitêba sarf keyn. Bawer bike wezareta me a perwerdê tiştê gelek basît sarf ket dê encamê tu outputê tu dê gelek pitir bin ser zar. Bes we nake ku xwe nade ne kesî jî. Min du tiştê lê cudayê dîtîne li parêzgeha Duhokê heqîqet em bêjîn qutabxane xwendingeha rêzan min li Maltayê dît. Ez ê nimûnayê bû cenabê te înim rêveberê li ber dergehî heqîqet ez destxweşiyê lê dikim înşallah hemî we lê bên. Her qutabî û xwendkarê têt silav dikete mamostayê. Tu baş î mamosta? Spêda te baş, spêda te bi xêr, ez ê ji te xerîb bûyim. Heta dîmayê. Xwendingehê dijî bît gelek te jî dibin û min jî dîtibin. Rêveberê li ber dergehî darê wî yê bê tu pênc deqa texîr bûy û navçavê digirê ê piçîkeke te bizdan. Sehkê. Yê vêt dê gula paqij ket wêrê dê paqij ket û heta dîmayê. Yê vê dê çî te pola xwe da kê çêkiriye? Bî çi sîstemê tu wezarî nehat bin ku ev tişte bû çêkirîtin. Eve wî yê çêkirî. Pola yekê ez bi xwe yê çû ya îna eve vekirî cihê le'ba hemiyayê danewêrê ka were zarok tu dihokê ha. Min xwe dî tiştekê ser surêner bû min. Were tu heş kîşkê dikê yê dest havêtî eve meselen mirîşkek helgirt. Heş mirîşkê diket. Bi xwe bidane tu wê refanka henê da pertûkê xwe nebe mal bila pertûkê te tu wê da bin. Ne ser nivîsa ya Ehmedî ev refanka Ehmedî. Ehmed bi mirîşka xwe dizanît ev refanka wî ye. Ber xwe çend can e, çend dilê zaroyî vedibit. Tiştekî ciwan û perwerdekirî ne îlla sîstem bêtin em sîstemekî çikin. Qet mirov jî şêtin dahênanê biket û rêka hey. Li vê dirkê tu zanî ferqeka tê de hey. Muşrif serperşiyarê perwerdê dê çite def mamostay te bû çî heta vêrê Nîşane daye. Di tecrübeyê îxtîbarê bi çar pênc qutabiya ket. Nezane dil ser wî mamostayî nivêsit. Ev mamostaye ney baş e, ney zîrek e. Bila çend yê perwerdeyî bit. Be wî xwendin û nivêsîn jê divê. Di deha pisyarêt ecêb. Vê gavê jî ew serperiştiyar dê ji qutabiya ket. Kislantirîn qutabiya dê rakete ve tu vê dersê bixwîne. Nizanit se mamosta ney zîrek e. Tu sehkê sistem, la dibêjîn sistem. La wan bêjîn wezaret, la wan bêjîn hikûmet, la wan bêjîn deselat. Ji ber hindê ye kake ciyan wextê te li ser mamostayê ferz kir, it heta heyva hinde da vê tu bigiheye hinde kitêbê. Û vê qutabiyê te bizanit, bixwînit û binivêsit û îmtîhanê pê bikey. Nacih bit. Li vê dirkê mamostayê me tê te qeyd kirin. Lewa berî vê gavê jî diger rêzê min bû mamosta. Hemî mamostayê me dişên wekî mamostayekî Ewropî bin. Hemî dişên. Bes wextê hate girêdan mamosta te 40 deqeyê te heyîn. Ekîd pênc deqa berî wê û pênc deqa piştî wê û biçîke bêje vî ji ber, bêje vî rîne, bêje vî rawistê, bêje vî te çi arêşe heye. Ewî vêt nevêtin ew menhecê bo hatiye danan vê bigeh tê. Ev e xelela di vêrê re. Hîç mamostayekê me di Kurdistanê de yê serbexwe nîne di xwendin û perwerdê de. Ez êdî ma yek pisyar li cenabê te kem. Li welatên em bêjîn heta ta radeyekê derdor û welatên pêşkeftî jî zarok rêza çendê têtin nava mirova de û def me wekû kiryar û wekî dîtin û li pêş çav zarok rêza çendê têtin. Axir li welatê dî zarok rêza êkê ye, çimku daîmen xelkî îman û baweriya bi guhorînê û pêşkeftinê hey, pêşvebûnê hey. Evro ez feylesofek jî bim wan kesekî ewropî feylesof bitin dibêjit cîlê bê dê ji min feylesoftir bit. Cîlê bê dê ji min baştir bit çiko çênabitin ew felsefa vê gava zanya me hey bo 20 salê dî birêve biçit. Naçê bit, roj bo rojê tête guhartin heta berî 1400 saleyekî wekî Îmam Elî bin Ebî Talib Xwedê jê razî bit wextê dibêje zaro kurê evro ye ne kurê wê rojê ye wextê tu dizê da zaro. Yanî êkî berî 1400 sala wezir kir bit bûçe em vê hizirê nakin. Vêja ji ber hindê zaro dereceyeke nav me da bawer bike ne zaro her mirov nav welatên rojhelatî de her dîsa eqliyeta ereba ye tesîl me kirî. Her mirov çi naçit? Pîtir rêzbendiyê de hatiye. Vê gavê bo nimûneyeke basît bînim wele wextê mala piçekê teterruf taxila bidabit. Seyareyekî bi de'mi serê wî bişkê dibî serê min şikest dîsa biçik ne besa seyare de'mî. Yanî em de tiştê te gelek kuçoçin bes wek mefahîm û têge. Tu hizra xwe tê de bikê li def me mirovî qîmet nîne ji ber hindê jî em. Em mirovê xwe tewcîh nakeyn, em fêr nakeyn, em ewdî nakeyn. Pitir çavê me yê li mala, li xaniya, li erdaş, bi çîkek vê gavê îhtîmala tişekê basît xetkekê li dîwarî diket, dêk û bab şên 20 şeqalê bidin sera wê xetkê. Aya ev e mama mirov dereceyek e yan xanî dereceyek e? Yani tu tasawirê bikin de tiştê heye em eger hizra xwe tê de bikeyn mirov bi hemî bi am def me ew qîmet nîne ya xelkekê dî heye nabêjim yê bêqîmet e e nabêjim mirov def me negehiştine wî astê ku hinda sala em tê de tê diherê. Zaro zaro daymen hemî welat hemî planet wa priority number one çêkirina kesatiya ka zaro ya ferq e. Di welatekî de vê gavê meselen welatê wekî Elmanya ma tund û tîjî û û teassubat Elmanya de li kîrê hebû. Bes wana Gelek ewî dît xwe û cihûd sarf kirin heta ew tundûtîjî, heta kesekê ser reş, kesekê îsraîlî, kesekê yê ereb teqebilê biket bê li defî bijî ser nan avêt wî. Tu dizanî çend zehmeta dîtî? Tu dizanî yabanê çend zehmeta dîtî heta zarokê xwe welê kirî ku kesekê emrîkî teqebul ket. Ew Hîroşîma bi serî înan, ew ewlî bi serî înan, ew tu serî înan. Ewana zehmeta dîtî heta pêkvejiyanê teqebulê diket û heta vatisa teqebulê diket. Mamosta Têlî demê min hind bû. Heke cenabê te peyveka dîmahî ke evî tu şey kerem kir. Bi rastî ez hez kem em hemî harîkar bîn belê bi tenê muessesa terbewî bila pêdaçûnê bi menhecê xwe biket. Eva mesrefa xiral ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji kîstê vî miletî ye. Em nabêjin hikûmeta det parê hikûmetê kîstê miletî ye. Bi guhorit va menheca va tişta betal ket va sola. Taze mamostayê xwe tewcîh ket û pitir deselatê bide te mamostayan, pitir kesatiyê şaraza di barê civakî de, di barê derûnî de, di barê pêgihiştina zaroyî de bînin meneca danin. Ne kesê şaraza di bîrkariyê de hinde pisyar û tiştê tosa mueqed bînitin ew xwe nizanit. Da îbdaa xwe diyar ket ala esas ez ê zîrek im. Kete di menhecê. Bawer bike bibore jî bo vê axiftinê bes hinde ayat û hedîs û şe'rê ewîdiyê di kitêbê yê qutabiya de heta sefa îhtîmalet qonaxê yê di bineretî de baweriya te bêtin feylesofek bi zor pişê tê araba wî biket. Baş e çi dawet tiştekî basît bo bîne. Belko nebin mamosta. Ne wala ew kesê danitin da wisa hazir ker ku ez dizanim. Û bawer bike mamostayê te jî camêra dikevne şikê ku ka dirist e Ka rast e yan ne. Mamosta zor zor spas cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştinge te cihê serferazî ye. Serkeftî bî. Spas bo biraderê pişikdarî digel me kirî û destxweşî li te dikim. Zor zor spas. Bîner û guhdarên zor berêz spas ku hûn bînerên me bûn. Mala we ava.